Herêma Kurdistana Iraqê îro rîbirî çendîn qeyranên siyasî û aborî dibin ji bilî gefên çekdarên terorîstên DAIŞ'ê. Li berokeka şerî ya pitir ji 1000 kêlometran pêşmergên Herêma Kurdistanê berevaniyê ji xaka herêmê dikin. Karbidestên Kurdan daxwaza alîkariya diravî ya nêvneteweyî dikin bo berdewamîpêdana şerê dijî terorê ku bandor û gefên wê li ser parastin û aramiya tevaya cîhanê heye. Ragirtina behra Herêma Kurdistanê ji bo ca giştiya Iraqê û dakeftina bihayê petrolê li bazarên cîhanê karîgerî li ser serxebûna aboriya Herêma Kurdistanê û şerê dijî terorîzmê diket. It is affecting Peshmergas. In fact, it's a miracle to see that the Peshmergas. Bandorê li ser pêşmergeyê diket û di rastî de mucîze ye tu bibînî pêşmerge bê mûçe hêşta li berokên şerî dijî DAIŞ'ê şer diket. Li dawiyê divê civaka nêvnetewî bizanît ew mirov in û malbat hene. Û ez bawer dikim tevaya civaka navnetewî berpirs e ji alîkarîkirina pêşmergeyan da serkeftinê di şerî de bi dest bêxîn. Têkeliyên xirab di navbera Hewlêr û Bexda bo Kurdan derfeteke bo cudabûnê ji Iraqê ku xewn û hêviyan wan e lê Serokê Civata Parastina Herêma Kurdistanê pêkînana referandûmê bi ragihandina serbixwe ya demûdest nabînit. We are not declaring independence right now. Em serxwebûnê niha ranagihînîn. Em tenê behsê mafê Kurdan dikîn wekû her gelekê dî û her demekî hest bikîn wext e bû bicihînana vî mafî divê cîhan wê çendê têbigihît. Herêma Kurdistanê bi berdewam gazinda diket ku Bexda mafê wan binpê kirîne yan wekû behrek ji sîstemê desthilatdariya Iraqê nayêne temaşa kirin û karbidestên bilindên Kurdan herdem dibêjin eger ev rewşa berdewam bit ew ê li çareseriyeka dî bigerin. So what the Kurds are asking for is Ewa Kurd daxwaz dikin parastina paşeroja wan û zarokên wa ye. Em hewl deyn gel vî welatî bimînîn. Lê desthilatdariya Bexda Kurdan hevşerîkên xwe nabîne û berdewam Kurdan dûr diêxin. Divê gazinda ji Kurdan nekin eger li çareseriyeka baştir bigerin. Aramiya Herêma Kurdistanê û bi dawî hatina şerê DAIŞ'ê û peywendiyên digel Bexda xuya nakin li demekî nêzîk bi dawî bên lê hevrikiya mezin li berdem desthilatdariya Kurdan gihandina herêmê bi kenarekî aram di nav deryayeka pêşhatên navxweyî û cîhanî.